Ne tenê ev, îhaneta ku li çekdarên Sûriyê li xelkê dikin, çekdarên ku li wê derê ne, bi rastî ne têne gotin ne jî têne hesibandin. Hûn ê niha li ser ekranên Rûdawê bibînin, vîdeo ne pir pir nexweş in bi rastî, mirov tehemul nake bibîne, bê çawa hejmarek çekdarên cîhadî yên tundrew mirovek bi amûdekî ve girê dane, bi darekî ve girê dane û jê dixwazin dengê pisîkan derxîne. Îhanet dikin. Di bin îşkendê de jî Ji hinekan dixwazin ku dengê segan derxîne, birewin. Li pêşiya çavên xelkê wê îhanetê tînin serê wan kesan îşkence dikin. Bibînin li dîmena, binêrin ka çi tê serê wî xelkî. مروحة نوي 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 نوي. شوي تعالوا يلا جيبوا جيبوا ايه جيب جيب. يلا دقيقة شوي دقيقة شوي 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 خلص زكاتكم الكل يعوي. حولك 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 عوي زين عوي. Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan hinek vîdeo ji bo Rûdawê şandin. Serokê Rewangehê Ramî Abdurrahman di bultena 17 de bi ferehî behsa wê zilmê kir. Li gorî Rewangehê çekdarên HTŞ'ê li Tartusê xelkê û serbazan dikujin û îşkence û îhanet dikin. Çawa çekdar di ser pişt re hûn dibînin çekdar ser pişt re wan re derbas dibin û îhanet dikin, li wan dixin û dibêjin birewin û weke dengê heywanan derxînin. Îhaneta îhaneteke din dikin, simêlên wan hildikişînin û dîmenên îşkencekirina welatiyên Elewî ne ku hûn li ser ekranên Rûdawê dibînin. Li Tartusê çekdarên HTŞ'ê operasyona girtina serbazekî berê yê artêşê dest pê kiriye. Ew kes berê fermandarekî bilind di artêşa Sûriyê de bû. Di encama bi encamdana tewanê li dijî mirovahiyê hatiye tewanbarkirin. Bi taybet li zindana Sêdnaya lîwa bûye. Gelek kesekî gelekî rutbeya wî bilind bûye. Li wê derê hatiye girtin, wî digirin, simbêlî wî hildikişînin û dema ku malbata wî qebûl nake wî radest bikin, êriş dikin û û 17 çekdarên HTŞ'ê di wî şerî de hatine kuştin, 14 ji wan polîs in. Piştre xwepêşandanan li Tartusê dest pê kirin. Pêşandan gihîştine Laziqiyê, Ceblê û Humsê. Dîmenên şerê di navbera çekdarên HTŞ'ê û grûpên Elewî de jî ser ekranên Rûdawê. Ev jî hêzeke HTŞ'ê ye derketine operasyona girtina xelkê. Li navçeyên Rojava û naverasta Sûriyê Di çendîn bajarên mezin wekî Hims, Laziqiyê, Tirtûs û Ceblê û çend bajarokên wan parêzgehan jî xwepêşandanên berfireh û wekî nerazîbûna pêkhateya Elewî hatin kirin. Bi slogana Elewî Elewî, ya Elî ya Elî Pêkhateya Elewî xwepêşandan kirin. Li himber jî xelkê Sunne li Himsê bi slogana Hims a Sunneya ye Elewî jê derkevin xwepêşandan li dijî Elewiyan kirin. Ev xwepêşandan alozî û girjî derketibûn piştî ku dîmenên şewitandina meqamê Şêxê Elewiyan Ebû Ebdullah El-Xisêbî û kuştina pênc pasevanên wî li taxa Meyselûn a Helebê li ser destê grûpeke çekdar hatibûn belavkirin. Ne tenê li Rojava û naverasta Sûriyê lê li bakurê Sûriyê jî li dijî Elewiyan xwepêşandan bi çek hatin kirin. Em amade ne. Em şoreşgerên bajarê Ezazê ne. Em amade ne biçin mirinê. Her kesekî elewî serê xwe rake û dejûnan ji olê re bide yan tiştekî bibêje. Sond bi navê Xwedê yê mezin, em ê wî têxin bin lingên xwe. Di derbarê van bûyeran de li parêzgeha Himsê hejmarek kesayetiyên elewî daxuyaniyek belav kirin. Em dixwazin hûn xwe dûr bigirin ji sloganên tayfî û gotarên provogasyonê û tûjkirina medyayî bi hemû şêweyan. Her wiha em daxwazî ji Fermandariya Giştî ya nû dikin ku biryarekê derxîne ku her kesekî gotarek an têgehek tayfî bi kar bîne wekî tawanbar were hijmartin. Hêzên hikûmeta Sûriyê bi hejmareke mezin gihiştin cihên xwepêşandanan û li hin cihan teqel xwepêşanderan hat kirin û di encamê de qurbanî ketin. Li gundê Xirbet El Me'ze ser bi Tertûsê dema hêzên Tehrîr El Şam xwestibûn efserekî hikûmeta berê destgîr bikin, şer û pevçûn derketibûn. Encamê de 14 çekdarên Tehrîr El Şam û şeş çekdarên ji wî gundî hatin kuştin û deh çekdarên desteyê birîndar bûn. Sibeha roja Pêncşemê Wezareta Berevaniyê ya Hikûmeta Şamê ragihand ku wê hêzên zêde şandine Rojavayê Sûriyê. Li gorî daxuyaniya wezaretê, Ew hêz dê li navçeyên Kenara Deryaya Spî û sînorê li gel Tirkiyê bên bicihkirin da ku aramî û ewlehiyê biparêzin. Hisên Omer, Rûdaw.